Piştî çend mehan ji bilindbûna buhayên kel û pelan û benzîn û sûtemenî û hemî pêwistiyên jiyanê, diyar e Amerîka hinekî bihinvedanekê di vê derbareyê de werdigire û rewş piçekî aramtir dibe. Hevkarê me Dexîlê Şemo ji navenda nûçeyên Dengê Amerîka bêhtir zanyarî hene. Dem baş Dexîl, te di vê derbarê de çi heye? Belê Salih rast e, ev raport yan ev nûçeyên ku îro gihayne me nîşanên dilxweşker pîşanî me didin. Nûçe çi dibêjin? Min ev raport ji we re amade kiriye. Peyamê vê sibê ji bikiran re xweş e. Bihayê her tiştî daketiye, bigire ji gaz û panzînê heta bihayê pilêtên firokan û xaniyan. Li seranserî Amerîka niha bihayê galoneka panzînê ji çar dolaran kêmtir e. Helbet ev e piştî destpêkirina daketina bihayê wê di 57 rojên li ser hev de. Ev daketin bi egerê kêm daxwaza li ser gaz û panzînê ye. Bihayê pilêtên firokên geştyariyên navxwe ji bo du mehên dahatî Êlûn û Cotmehê daketiye. Em çaverê dikin 40 ji sedê ji bihayê wan were xwarê. Bi rastî em dibînîn ku biha têne xwarê. Bi giştî hûn li meha Îlûnê de di payîzê de, piştî werzê geştyariyê wê bibînin dema geştyarî kêm dibe gerîde dê vegerin. Em dibînîn ev araste ye, ev sal mezin dibe. Li ser astê cîhanê jî bihayê xwarinê jî daketiye bi rêjeya 9 ji sedê ji meha 6 Xizîranê were. Ev e ji ber rêketina destpêkirina firotina genim û dexlûdanê Rûsya û Ukrayna ye û pêşbînî heye hêşta bihayê xwarinê dakeve çend lêçûn û veguhastina wî genim û cehî kêm bibe. Bazarê li ser înternetê vê sibê xuya dike ku bo cara yekê ye di demê du salan de bihayê têkraya kelûpelan nizim dibe. Bihayê xaniyan renge dakeve. Kampaniyên kirîn û firotina xanî û avahiyan dibêjin sê mehên li ser hevên kardariya erd û xaniyan nîşaneke ku bazarê kirîna xaniyan dê dest pê bike. Ev hemû nîşan in li gora baweriya aborînasan ku ew helewsana herî bilind a di demê 40 salan de dê dakeve. Dema ku em li wêneya giştiyê helewsanê dinirin em bawer dikin ku ev berev astê herî bilind çê. Em bawer dikin ku ew ê rast bê. Ev ca em ê çaverê kin ku ew dakeve û em ê kêfxweş bin li hember tiştên em bi çavê xwe dibînin. Ew nûçe îro dê werin weşandin û dê wê rastiyê jî diyar bikin ku li meha borî, meha heft tîrmehê helawsan gehaye 8.7 ji sedê, lê hêşta jî her bilind e. Lê dîsan peyamê dilxweşker ew e ku li meha şeş xizîranê ew hêşta kêmtir e ku gihaştibûwe 9.1 ji sedê bû. Ji bîra me neçe berî pênc şeş mehan gihaştibû 10 ji sedê yan jî derbas bibû. Baş e Dexîl, yanî welatiyên Amerîkî dikarin hinekî dilxweş bin di vê de bi van nûçeyan û vê raportê. Yanî em dikarin bibêjin ku êdî dawiya krîza bihabûnê ye? Salih ev peyamê îro gelkê gelkê kêfxweş bû. Lê ne hemû nûçeyên me îro bihîstîn jî dîsa ew kêfxweş û dilxweş in ji me re. Şirovekarên aborî bawer dikin ku bihayê gaz û panzînê dê li dor û berên çar dolaran bimîne bi dirêjahiya mehên payîzê. Û di gel berdewamiya şerê li Ukrayna jî pêşbîniya bilindkirina rêjeya qazancan li ser deyna deyna li ser çi dibêjin rêjeya qazancê wê wê bê bilind be li demê kombûna dahatiya Encûmenê Yedeka Federaliya Amerîkî. Ev ca loman jî gelek bawer dikin ku her tişt di warê aborî de ne gelkê zelal e. Belê, belê bi hêviya ku ev yek çareser bibe Dexîlê Şemot ji Navenda Nûçeyên Dengê Amerîka me re bû gelek spas. Spas.